gemiyek li nav biyabanê deryayek ziha bûye yan ew ji deryayê bêzar bûye. سیاستمدار نویسکار و هەلبەستوانەی کورد معەیەد طەیب پرتوکاخویە داویە هەلبەستێ پشتی ku di meha Sibatê li Duhokê bi tîpên Erebî çap kir îja li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî di serê meha Tebaxê da ji navweşanên Avestayê ji aliyê zinarên Melêva bo tîpên latînê hat veguhestin û bi navê gemiyek li nav biyabanê daweşandin. Ev koma helbestên wî yên sisiyan e ku li Stenbolê bi tîpên latînî çap bûye. Pirtûka dawiya Muayyed Tayyib ji aliyê xwendekarên wî yên Bakurî ve rastî eleqeyeke mezin tê. معەیەد طەیب dibêje ev helbestên wî yên nû ne û ji bo ku xwendewanên Bakur bikarbin bixwînin ew bi latînî jî daye çapkirin. Ew xwe gemiyek li nav biyabanê. Ev e rastî koma helbestê miya sisiyan e li Stenbolê çap dibin. Helbestê nû ne li Duhokê jî elfabeya Erebî derketine. Her si kitêb jî ji xwe elfabeya Erebî jî hebûne. و سرdaxwaza weşanger û hevalê me hêja Ebdullah Keskîn û berî niha jî gotiye dixwazin helbestê te elfabeya latînî çap bibin ji bo ku xandevayê Bakur û Kurdê me yên ku li Tirkiye hene bêjîn wan helbesta bixînin. Di şeir û poetîka Muayyed Tayyib de bi têra xwe êş, azar, bêhêvîtî, enfal, koçberî û şoreşa Kurd û Kurdistanê heye. Şair bi metafora gemiya ku xêliyên wê diryaye. Qesta Kurdistana ku li nav rojhilata navên ji behrê derketiye û di nav biyabanê de maye. Bangewazî li hemû Kurdan dike ku ew gemiyê derbasî nav mekanê wî yê eslî deryayê bikin. Cihê siruştiyê gemiyê yan çem e yan derya ye. Wextê çemî dabit, deryayê dabitin, êdî ev e cihê siruştiyê gemiyê. Lê gemiya me li nav biyabanekê ye. Rejbînî du corên rejbîniyê hene. Rejbîniyek heye tu desta da têlî, ew radest bûne, teslîm bûne. Rejbîniyek jî heye ku tu realîteya tê de dijî, rastiyê tu nîşa xelkê xwe dey, tu bi wa vedgerî ji bo ku tu wihan bidey ew realîte bête guhertin. Ya me ji wî alîye. Nav rêza da dîsa jî hewildaneke ku xelkê me çareyekê li vê gemiyê bikin. Gemiyek li nav biyabanê ger vê carê tofan jî hat, paşî de hat, ne cûdî milê xwe dide ber, ne ararat. Di nav çar perçeyên Kurdistanê de problema alfabeyê hêj didome. Muayyed Tayyib li ser vê mijarê dibêje bi pêşketina ragihandin û geşbûna rojnamegerî û televizyongeriya Kurdî ra êdî zêdetir Kurdên çar perçeyan hevûdin fehm dikin. Ew xwe rastî nike gelek baştir e ji berê. Yani berî nike tu dabînî şairek çê dibit li parçeyeka Kurdistanê gelek navdar bûye. Lê parçeyên diyên Kurdistanê qet hayê jê nebûye. Lê Evrûkê me çendîn kenarên televizyonê hene. Kurd baştir hevdûnaz diket. Sinor derbas kirîne. Elfabê êk ji wan kêşa ye. Berê sê elfabê bû nike baş e. Tamam du elfabê etmayîn. Elfabeya latînî, elfabeya Erebî. Ez dibêjim kêma sî li ser erkê evê ku destê nivîsînê hey, her kesek ji wan hatiye her du elfabeya bizanitin. Helbestên cor bi cor yên Muayyed Tayyib ji aliyê nivîskar Selim Temova bo Tirkiye hatbûn wergerandin û bi navê Kar ve Ateş wek pirtûk hatbû weşandin. Her wiha Muayyed Tayyib dide zanîn ku wê vê payîzê çapa duyem ya berfirah kirî ya Kar ve Ateşê ji nav weşanên Avestayê bête weşandin. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara. Borekê min ava wî şêlî wek zirka balavê. Hêmin û bêdeng rîyê Xwedaya hetavê. Li ber lêva wî konekê reş vedaye. Ta ku tenya wek qulingekê baskê wî şikestî ji reva xumayî xemgîn û damaye. Li ber devê wî hewdeka biçîk wek cilnivêşkekê xuya ye. Melekê wê gul çîçek e, milê dî rihan e.